Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 27 Tebaxê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Meclîsa Jinan a PYD'ê têkildarî kampanyaya Ez dixwazim bi Rêber Apo re hevdîtinê bikim daxuyaniyek da. Jinan got azadiya Rêber Apo azadiya me jinan e û anîn ziman ku ew dixwazin bi Rêber Apo re hevdîtinê bikin. Daxuyanî li taxa Cûdî ya bajarê Qamişlo ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji aliyê endamên Meclîsa Jinan a PYD'ê Nesrîn Mûrat ve hat xwendin. Banga Rêber Apo ji bona civaka aşîtî û demokrasî wek jinê Kurd ev pêvajoya ku daye destpêkirin ji bo hemû aliyan ve em şopdarê Rêberê xwe ne. Azadiya Rêber Apo azadiya gelê cîhanê ye. Em dibêjin weke jinên taxa Cûdî dixwazin bi Rêber Apo re hevpeyvînê bikin. Azadiya me girêdayî azadiya fîzîkî ya Rêberê me ye. Kampanyaya ku her her çar parçeyên Kurdistan û derveyî welat ku her kes dixwaze bi Rêber Apo re hevdîtinan bikin. Em jî tevlî vê bangê dibin û em jî dixwazin hevdîtinê pê bi Rêber Apo re bikin. Bê serok civaka aşîtî û demokrasî pêk nayê. Azadiya fîzîkî ya Rêberê Rêberê me azadiya me jinan e. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Li Mexmûrê Şehîd Seyîd Evran, Denîz Bulbun û Aslan Qamişlo hatin bîranîn. Bîranîn li Komîteya Malbatên Şehîdan a Wargehê bi tevlêbûna gel bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê li ser tekoşîn û jiyana her sê şehîdan, endamê Komîteya Malbatên Şehîdan Hisên Kara axifî û got, Şehîd wateya jiyana me ne. Em bi saya wan hatin van rojan. Şehîd Seyîd Evran fîlozofek bû. Keda wî tu caran nayê jibîrkirin. Şehîd Seyîd Evren di ragandina azad de bi salan tekoşîn da meşandin û bi kamera û pênûsa xwe êş û tekoşîna gelê Kurd ji raya giştî re ragihand. Kedek mezin ya Şehîd Seyîd li wargehê hebû. Her wiha Şehîd Aslan jî bi heman armancê tekoşînek mezin da meşandin. Heval Aslan her tim ji bo rizgariya gelê Kurd kar dida meşandin û di pêvajoya têkbirina DAIŞ'ê de jî kedek mezin da. Her tim pirsa zarok û kalên wargehê dikir. Her tim êşa me parve dikir û xwedî kesayeta şoreşger bû. Her wiha Şehîd Denîz jî ji bo yekitiya Kurdan kedek mezin da. Di şert û mercên herî giran de yekrêzî û yekbûna Kurdan diparast. Heyeta DBP û dem Partiyê ji bo konferansê li Başûrê Kurdistanê ye. Hevserokên Giştî yên Partiya DBP'ê Keskîn Bayindir û Çîdem Kiliçgün Uçar, Hevserokên Giştî yên dem Partî Tuncer Bakirhan ji bo tevlî Konferansa Îtîfaqa Demokratîk a Civakî ya Cîhana Ereb bibin ku li bajarê Silêmaniyê yê Herêma Kurdistana Federe tê lidarxistin derbasî herêmê bûn. Di nava heyetê de her wiha li gel rêveberên DBP û dem Partiyê Hevberdevka Însiyatîfa Yekitiya Demokratîk û Parlamentera Wanê Gulcan Kaçmaz Sagyît jî hene. Ji 21 welatan serokkomar, lîderên partiyên siyasî û nûner tevlî civînê dibin ku wê heta sîhê Tebaxê dewam bike. Di konferansê de li ser bûyerên herêmî, xwecihî û navneteweyî wê gelek panel bên lidarxistin. Civîna ku Serokê Yekitiya Niştimanî Kurdistan YNKê Bafil Celal Talebanî serokatiyê jê re dike, Her wiha Serokkomarê Iraqê Abdullatîf Reşîd jî beşdar bû. Li Stenbolê bang kirin deriyên Îmraliyê vekin. Li bakurê welêt û Tirkiyê bi nêzbûna yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê re nûnerên siyaseta demokratîk lez dan xebatên xwe. Di vê çarçoveyê de li navçeya Umraniya Stenbolê civînek hat organîzekirin. Dayikên aştiyê, rêxistinên bajêr û navçeyan ên dem Partiyê û gelek welatî beşdar bûn. Li pey rêzgirtinê Hevseroka Rêxistina Navçeyê Ayten Bingöl axifî. Pêşî yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê li tevahiya gelan pîroz kir û got, Werin em bi hev re bibin dengê aştiyê ku êdî dayik negrîn. Ji bo aştiyek bi rûmet pêwîst e her kes beşdarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk bibe. Paşê Hevserokê Rêxistina Bajêr Çinar Altan xîtabî girseyê kir û ev peyam da, Avakirina aştiyê wêrekiyeke mezin dixwaze. Gelê Kurd di nav şer de dengê xwe yê ji bo aştiyê bilind kir û ji bo wê têdikoşe. Çinar Altan di şexsê Rêber Apo de yekê Îlonê serî de girtiyên zîndanan, gerîlayên azadiyê û tevahiya gelan pîroz kir û got, Aştî tenê bi gotinan nabe, dest ji siyaseta xwe ya mijûlkirinê berdin. Em ji vir dîsa bang dikin û dibêjin aştî bê azadiya Rêber Apo nabe, deriyê Îmraliyê vekin. Meclîsa Jinan a dem Partî hemû jin vexwendin qadên yekê Îlonê. Berdevka Meclîsa Jinan a dem Partiyê Kamîle Kandal diyar kir ku pirsgirêka Kurd ya sedsalî ye û got, Avakirina Komîsyona Meclîsê gavek dîrokî ye û divê bi mîsyona xwe rabe. Divê em vê yekê di yekê Îlonê Roja Aştiyê de bi dengekî pir bilind ragînin û ji tevayiya cîhanê re vebêjin. Ev pêvajo ji bo siberojên gelên Tirkiyeyê pir girîng e. Kamîle Kandal da zanîn ku tekoşîn li dijî polîtîkayên serdestiya mêran jî beşek ji vê pêvajoyê ye û got, Pergala serdestiya mêran dixwaze jinan di malan de dîl bigire, mafê wan desteser bike. Em li dijî vê yekê ne, em ji bo wê şer dikin. Kamîle Kandal bang li Komîsyona Aştiyê ya Meclîsê kir ku guhdariya jinan, çalakvanên ku ji bo jinan têdikoşin dikin bigire heya bi rêxistinên jinan û femînîstan divê hemû jinan guhdarî bike. Endama Meclîsa Jinan a dem Partiyê Ginca Yangöz jî got, Pêvajo dest pê kiriye lê ev nayê wateya ku komîsyon tenê yek aliyê hereket bike. Divê pirsgirêkên civakên li Tirkiyê teva bigirin rojeva xwe. Em ê tekoşîna xwe bidomînin. Metirsîniya dersînorkirina siyasetmedarê Kurd Mehmet Çakas a 28 ê Tebaxê ji holê rabû. Tîma parêzeran a siyasetmedarê Kurd Mehmet Çakas ku li girtîgeha Ulzen a Almanyayê girtî ye diyar kirin ku metirsiya dersînorkirina ji bo Tirkiyê bi demkî ji holê rabû. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Mehmet Çakas bi wê metirsiyê re rû bi rû ma ku 27 ê Tebaxa 2025 an ji bo Tirkiyê bê dersînorkirin. Wezareta Karê Hundir a Saksonyayê Jêrîn û Daîreya Biyaniyan li gel metirsiya cezayê girtîgehê yê heta bi hetayê yê Çakas bê birîn, dersînorkirin lê ferz kiribû. Îro Dadgeha Îdarê ya Lûnbûrgê ji nû ve biryarek lezgîn da û dersînorkirin ji bo Tirkiyê bi demkî qedexe kir. Bi vî rengî em li benda biryara dawî ya Dadgeha Îdareyê ne. Rûniştina dadgehê wê heştê Îlona 2025 an li Dadgeha Îdarê ya Lûnbûrgê pêk were. Daxuyaniya çapemeniyê ya berfireh wê bê şopandin. Çalakiya ku îro dihate payîn ji bo piştgiriya bi Çakas re li ber girtîgeha Ulzemê bê lidarxistin hate betalkirin. Li gorî daxuyaniya Federasyona Kurd FED-DEM'ê bi daxwaza mafê penaberiyê ya adil ê ji bo Mehmet Çakas wê çalakiyên cuda bên lidarxistin. Konservatuara Aram Tîgran a ku qeyûm xesp kiribû ji nû ve were vekirin. Konservatuara Aram Tîgran di sala 2010 an de hatibû damezrandin. Lê di mijdara 2016 an de ji aliyê qeyûmê xespkar ve hatibû girtin. Şaredariya Amedê piştî neh salan Konservatuara Aram Tîgran vekir. Serokatiya Daîreya Çand û Karên Civakî ya Şaredariyê ragihand ku wê li Konservatuara Aram Tîgran di beşên şano, muzîk û zarokan, wêje, resim û sînemayê de dersan bide. Daîreyê da zanîn ku zimanê perwerdeyê wê bi kurdî be. Li Neçemê qeydên qursan didomin. Li Navenda Çanda Mezopotamya Neçemê li ser çand û hunera kurdî qeydên qursên nû didomin. Neçemê destnîşan kir ku qeydên ji bo qursan di heftê Tebaxê de dest pê kir û wê di panzdehê Îlonê de bi dawî bibin. Ji xebatkarên Neçemê Ferît El Almiş got ku di destpêkê de êriş li ser hunermendên kurd hebûn, dîse jî li dora Neçemê bûn û hunera xwe pêşkêş kirin. Min jî di wê dema dijwar de dest pê kir, ez û gelek ciwan fêrî hunerê bûn. Ferît El Almiş bang li ciwanan û her kesî kir ku serî li Neçemê bidin û di aliyê huner, tore, ziman û çanda resen ya kurd de bibin xwedî zanistên bingehîn. Çavdêrên UEA'yê vegeriyan Îranê. Çavdêrên Ajansa Enerjiya Atomê ya Navneteweyî piştî ku Tehranê meha Tîrmehê hevkariya bi ajansê re betal kir, yekem car vegeriyan Îranê. Serokê Ajansa Enerjiya Atomî Rafael Grossi ji Fox Newsê re axifî û got, Koma destpêkê ya çavdêran vegeriyan Îranê û dest bi karên çavdêriyê kirin. Lê heta ku em bi temamî li Îranê bi cih nebin, danûstandineke cidî nikare bê meşandin. Li Sûriyê di êrişa Îsraîlê de şeş leşkerên HTŞ'ê hatin kuştin. Televîzyona dewletê ya di bin kontrola desthilatdariya demkî ya HTŞ'ê de ragihand ku hêzên Îsraîlê yên hewayî serê sibehê zû li nêzî paytext Şamê herêma Kesweh bombardûman kirin û şeş leşker hatin kuştin. Li gorî nûçeya Sana li gundê Tarnaja yê li Platoya Golanê di êrişa Îsraîlê de sivîlekî jiyana xwe ji dest daye. Wezareta Karên Derve ya Desthilatdariya Demkî êriş şermezar kir. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.